Û bînerên me di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermendê Kurd yê ji Rojavayê Kurdistanê Sewdan Şêxî berhemek nû bi navê Were Dîlanê derxistiye. Ji bo ku em bêhtir derbarê vê berhemê nas bikin wê hunermend Sewdan bi me re be lê destpêkê ka em bi hev re li parçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Min te dîbû li ber pencerê Têra wirê dev li kenê wê Min te dîbû li ber pencerê Têra wirê dev li kenê wê Te wez kuştim wey wez merê wê Te ez xistim eşq û belê Te wez kuştim wey ez merê wê Te ez xistim eşq û belê Ey esmerê dêm qemerê Kember zerê dev li kenê. Belê niha jî hunermend Sewdan Şêxî bi me re yî bi riya telîfonê. Roj baş. Roj baş ji we re û ji bo hemî guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Gelek spas roj baş ji bo we. Dinya li ba we roj bawerim li Swîsrayê. Yan na? Hîn tarî, hîn xweşik roj jî derneketiye. Belê. Baş e. Pîroz be destpêkê berhema te nû were Dîlanê. Spas dikim ji we re. Mala we ava. Gelek spas ji bo te jî. Em nas bikin ev berhema te nû ji gotin û awazê kê ne? Bi rastî ev stran ji du strana tê pêkhatin. Wek maşopekî kurdî me çêkiriye. Her du stran ji gotinê Pêdar Amûdê ne. Belê. Û ji awazê Ezîz Lorî. Pir baş e. Di derbarê çêkirina muzîka vê stranê Mamoste Sewdan em nas bikin. Tomarkirina muzîkê her wiha ew sazvanên ku bi we re xebat kirine di vê berhemê de. Belê. Ezîz Lorîn ev stran çêkiriye. Belê. Li stûdyoya wî. Stûdyo Ezîz Lorîn. Ji xwe wî awaz jî danîne û him mîks û masterîng kiriye û him muzîka wê jî belav kiriye. Bi rastî yanî wî hema ew bikişî rabû. Belê, saeta wî xweş. Ê baş e, dîmenên xwezayeke xweş xweş diyar e. Em nas bikin dîmenên vê klîpê li ku hatine kişandin birêz Sewdan? Me klîp Destpêkê me dixwest em hema sûretekî deynin û em em stranê daxînin. Bi rastî gelek dost û havala got ev stran divê bibe klîp. Û divê li ser axa Kurdistanê bî yanî xwezaya wê û rewşa wê li wê deka. Me jî di hundirê kêmî 24 saeta min teyare qut kir ez çûm Kurdistanê. Cim derhiner Ehmed Mio û derhiner bû jî sînaryo û ev tiştî han wî çêkirî. Tev di me li Kurdistanê çêkirî li gundekî jê dibêjin Elqoş. Elqoş. Nêzîkî nêzîkî Dihokê. Belê. Pir baş e. Te behsa welêt kir serdanên we ji bo welê tune ye mamoste Sewdan? Bi rastî 12 salê me ez li Swîsra me heta niha yanî tu cinsiya min wan tune ye ez nikarim bêm hinekî zehmet e. Hema cinsiya min çêbû 100% yanî hatina min li welat heye û gelek jî be. İnşallah. Di demek nêz de dikare bê welêt û li vê dekê konserta li dar bixe. Li wir çawa rewşa konserta Mamoste Sewdan? Li Ewropa bêtir li Elmanya ev tişt hene. Ama li Swêsra wan bergo him Kurd kêm in him belawelan yanî li welatekî biçûk e gelek konsert wan çêna bêtir alem bi kar bi girêdayî ne. Ama Elmanya bêtir derfet heye xelk pir in. Yanî her bajarekî dikare konserekê lê çê bike yanî û çê dibin bi rastî. Em kêfxweş in ke tiştekî wilo çê dibin li li Elmanya. Baş e. Ji xwe ji bilî vê stranê projeyên we di demên pêş heye ku hûn stranên dî jî tomar bikin? Belê rast e. Di pêşî de jî gelek stranê me hene. Ji xwe ew modela Alboma çûyî ge her salekê ya çend sala pê şeş stran dadixistin, heft stran dadixistin. Îdî ev tişt nemaye giş bûye sîng yanî bi tena serê xwe her her pê şeş meha stranekê çêdikin. Him him teklîfe jî bêtir bûye û him jî bêtir ji bo YouTubeê û ji bo ew ê her şeş meha divê tu tiştekî daxîne. Bi rastî wilo bû yanî her her çend meha em dikarin stranekê çê bikin. Ya baştir wilo ye mamoste Sewdan. Ku stranek bê daxistin her demekê him bêtir bê nasîn him mafê xwe bistîne him jî li ser bê karkirin ku bigihê kesên guhdêr. Bi rastî stran pir bûn yanî di rojê de bi seda stran dadikevin. Tu nizan tê li çi guhdar bike tê li çi guhdar neke. Gelek hunermend derketine, gelek ê hawî ne yanî hopî hema bûne hunermend yanî stran pir bûn bi rastî ge merek kemiyak stran çê bike heft strana heşt strana ez ne bawerim kes lê guhdar bike. Hema stran stran bi nerîna min di wê çêtir bi yanî. Bûyî dema single niha. Erê. Ew dem derbas bû him jî rewşa aborî wek te anî ziman bandora xwe dike. Rast e ew jî û stran xuta ke yek tenê bi dikare pê klîpê jî çê bike yanî heft strana tu nikar heft klîpa çê bike. Ew jî teklîfe ye kar jê divê. Belê. Senaryo jê divê gelek gelek tişt jê divê. Belê bawer im berê wextê albomek dadiket 12 stran bûn yan heşt yan bêtir yan kêmtir Klîpek ji yek ji wan stranan klîp jê re dihat çêkirin. Plana xwe yê hunermend plan dikir ku klîpekê ji bo stranekê ji wana çêkî ca heya gi derfet çêdibû ew klîp çêdikir. Baş e dêmek te got stranên te di rêzê de di demên pêş de heye ku bên tomarkirin. Çi stranên çi şêwazê wan strana yî? Bi rastî me xwest em hinekî dorî arabêsk herin vê carê. Me ev her du stran çêkir bi kirasekî kurdî. Belê. Ja stranê me bên jî ez bawer im ew ê di vê çarçovê de be. Em naxwazin ji vê çarçovê derkevin. Em dixwazin bêtir kirasê kurdî be yanî. Belê. Em dinerin em ji dûr jî dişopînin bêtir xelkê me gelê me bêtir ji stranê xwe hez dike. Bi rastî me re kêfxweş dibe ke tiştekî wilo çê dibe. Yani îro stranê dadikevin arabeskin zû wenda dibin. Ama stranê folklorî be yan jî bi rengê folklorî wek vanê me çêkir ê di maşopê de bêtir nêzîkî me yê stranê me ne nasnama me ye. Em pê yani em pê tên naskirin bi rastî em dixwazin bêtir wekî folklor biyan. Belê, baş e. Niha nêzî çend stranên we hatiye hatine tomarkirin mamoste Sewda? Tev veya? Ser 12 strana ye ma dikar bê 13 14 stran in. Rastî min yanî ev di sê sal min dest pê kirî ew jî Ezîz Lorîn bêtir alîkariya min kir pişta min girt. Me stranê xwe çêkirin. Me berê beriya 15 20 sala me stranek di do çêkir bi rastî nenecihîn yanî ji alî tewzî'ê û ji alî belavkirinê wan pişik heqê xwe nesend hema me bela jî nekir yanî. Heta niha li cih min in ew stran jî êge min beriya 20 sala çêkiriye hîn li cih min in û xitûtê wê û tiştê wê giş li cih min in yanî hîn min danexistiye. Karbê ev ev di sê dest pê kiriye her çend meha em straneke çê dikin. Saeta te xweş. Baş di dawiyê tu bixwaz tişkî vê ji mamoste Sewdan kirin bike. Spasiya we dikim ge we ew derfet da me ge îro me dengê xwe gelê xwe xelkê me li wê deka di rewşekê de ne rewşekî ne baş e. Bi hêvî me rojên bê, rojên pêş, rojê xweşiyê. û şahiyê û azadiyê ji bo hemû gelê me. Înşallah. Gelek spas ji bo te. Hunermendê Kurd Hunermendê Kurd yê ji Rojavayê Kurdistanê taybet ji bajarê Dirbêsî yê Sewdan Şêxî pîroz bi berhema we her her tu serkeftî bî. Min te dîbû li ber pencerê Tê rawirê dev li kenê wê yê Min te dîbû li ber pencerê Tê rawirê dev li kenê wê yê Te wez kuştim wey wez merê wê yê Te ez xistim eşq û belê Te wez kuştim wey ez merê wê yê Te ez xistim eşq û belê Ey esmerê dêm qemerê Kember zerê dev li kenê. Min te dîbû li bin baranê Rojek ji rojê zistanê yê Min te dîbû li bin baranê Rojek ji rojê zistanê yê Em şil û pil bûn bin baranê yê Gul reşê bê îmanê Em şil û pil bûn bin baranê yê Gul reşê bê îmanê Hey esmerê dêm qemerê Kember zerê dev li kenê. Min te dîbû dem buharê Ay dilberê şêrîn yarê Min te dîbû dem buharê Ay dilberê şêrîn yarê Kulê dilê min giran bû Min xwest bêjim ey hevalê Kulê dilê min giran bû Min xwest bêjim ey hevalê Hey esmerê dêm qemerê Kember zerê dev li kenê. Were dilanê keçikokê canê Were dilanê serê govendê bigre û banke Xortno werne meydanê Keyf û şayî ye keçikokê canê Keyf û şayî ye govend geriyaye bi xweşî û keyfa Henya vaye lê cî ye. Dilim helandî keçkokê canê Dilim helandî û destmal girtiye desta û bejna zêrav nazî dihejînî Tu pir hêjayî keçkokê canê Tu pir hêjayî rewşa şahiyê tu yê û hemû Evîn sebra dilayî. Tu kar xezalî keçikokê canê Tu kar xezalî her dem ciwanî yarê çavreş Kanya kilê sibhanê.